Bi biryarekê ji Emîndariya Giştî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê helkeftên meha adarê li herêmên Rojavayê Kurdistanê dê werin vejandin. Di vê derbarê de serokê Encûmenên Xwecehî ya Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê Mehsen Tahir ragihand ku piştî hevdîtinên hevbeş navbera nivîsgehên karûbarên Encûmenên Xwecehî û nivîsgeha serokatiyê de ku roja duşemê 18 Sibatê hatin encamdan, her du alî gihiştin xişteyekê ji bo vejandina helkeftinên meha adarê bi navê Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê. Li gor Tahir ragihandiye ku xişteya vejandinê dê bi vî awayî be. Yekê adarê helkefta koça dawî ya bavê Netewa Kurdî, Mela Mustafa Barzanî dê wek semînarên cemawerî bi navê Encûmenên Xwecehî were li darxistin. Têde wê behsa wê helkeftê bêkirin. Herwiha di heştê adarê de Roja Jinan ya Cîhanî dê daxuyaniyek were belavkirin, nivîsgeha jin û zarokan bi hevkariya Encûmenên Xwecehî dê bi karê vejandina wê rojê li gor qedr û giraniya jina Kurd û cihûrola wê rabin. Derbarê Roja Pakrewanên Kurd lê Rojavayê Kurdistanê Mehsen Tahir balkişand ser ku mûm û find şeva 12 adarê dê werin vêxistin û alên reş li ser derî û pencerên malan dê werin berdan, wek şermezarkirin û riswakirina wê komkujiyê û bêranîna Pakrewanên Kurd û Kurdistanê di sibeyê de xelk dê berê xwe bidin mezarên Pakrewanan û gurzên gul û çîçekan li ser gorên wan deynin û Fatîheya di Qur'ana pîroz de li ser canê wan bixwînin. Piştre gotin dê werin pêşkêşkirin, tê de behsa rola Pakrewanan û cihê wan bikin. Tahir her wiha da zanîn ku 14 adarê de roja ji dayîkbûna Nemir Mela Mustafa Barzanî ew helkefta pîroz li ba welatiyên Kurd dê wek li darxistina semînar û kombûna cemawerî li hemû herêman be bi serpirştiya Encûmenên Xwecehî dê were li darxistin. Tê de dê behsa rol û giringiya xwediyê projeya niştimanî û rêbaza Kurdayetiyê Barzaniyê Nemir tiştên ku ji Kurd û Kurdistanê re pêşkêşkirine bikin. Di 16 adarê de navborî got ku bîranîna komkujiya kîmawî li Helepça û Xormal û herêmên ku di sala 1988 de bû û bi de hezaran şehîd bûn piraniya wan, jin, zarok, kal, pîr û jinan dê ew roj were vejandin û bo 5 xweleyan ji demjimêr 11 ta 11:05 xolek bêdeng li ser canê Pakrewanan dê were rawestandin. Di şeva Newrozê de mûm û find li ser rêyên sereke dê werin vêxistin bi bilindkirina alaya Kurdistanê û li ser dukan û malan werin xemlandin. Di 21 adarê de roja dawiya keyf û xweşiyê û dilxemiya meha adarê be ku duwê mehê de gelê Kurd rastî gelek astangiyan hatiye. Roja Newrozê keyf û xweşiyê û beşdariya komên folkloriyên herêmî eger tu astangî û rêgirî çê nebin dê were vejandin. Di dawiya axeftina xwe de Mehsen Tahir serokê Encûmenên Xwecehî di Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê de hêvî kir ku helkeftinên meha adarê ya îsal bi beşdariyeke pir mezin ji xelkê be. Agirê adarê bibe nîşanek ji azadî û aştiyê ji gelê Kurd û hemû gelê Sûriyê re.